Kanya jore jotkanine her golem golem golisa Kanya jore jotkanine her golem golem golisar Çenge çeng çedigim nakşemirzo Dünyaya dergah hazar Çenge çeng çedigim nakşemirzo Dünyaya dergah hazar Ve her golem golem golizar ve arazi guja guja her golem golem golizar libertaya qalu qırsha Çingı çing çedigim nakşe mirzo libertaya qalu qırsha Çingı çing çedigim nakşe mirzo Vi arazi barda gezo her golem golem golizar Vi arazi barda gezo her golem golem golizar Efsane poşman ezo Çingı çing çedigim nakşe mirzo Efsane poşman ezo Çingı çing çedigim nakşe mirzo Kanya jore jotkanine her golem golem golizar Kanya jore jotkanine her golem golem golizar Çenge çeng çedigim nakşemirzo Dünyaya dergah hazar Çingı çing çedigim nakşemirzo Dünyaya dergah hazar روج باش سلا و ریس باب خیر تماشاوانن هجا ام جی استودیوین TRT Kürdiye peşberiwene dawiya hafte îrojî bi dengê Pervîn Saral bi stranekê xweş dest pê kir. Belê temaşevanên hêja weke wî jî dizanin hefta din xwendekarên pêşdibistan û pola yekemîn dest bi mektebê kirin. Vê heftê jî ji bo hemû xwendekaran wê mekteb bebe roja dişemê. Em ê jî îro behsa wan bikin, di vê mektebê de haziriyên çawa were kirin. Em ê bi mamosteyên xwe re ser wan bisekinin, di vê têkiliya dê û bavan û mamosteyan di mektebê de çawa be. Em ê yek bi yek li ser van meseleyan bisekinin. Wîn jî pirsên xwe, peyamên xwe an jî mesajeka we hebe ji ser WhatsAppê hûn karin ji me re bişênin. Telefona me li ser ekranê ye 0506 657
5 3 6 dedi. Ez li ben da mesajı vame. Kerem kine meyvane xoji nas bikin paşeme devam bikin. Mamosta tıbxeyrati Yunus Uygar. Mamosta umudure dibistane. Rastı. Çavay mamosta başı. Sağ olun canım. Acı başım. Gelek spas dikim. Alikare müdür mamosta Doktor Sayın Fikret Bulut. Bu xeyratın. Sağ olun. Çavay mamosta. Başım, uçağın başım. Acı başım. Gelek spas dikim. Gerek pas. Stranbeş Pervin Saral. Hoş gemalata avaj bu Avstrana dikim. hoş. Gelek spas dikim. Spas xoş. Müzikşen İrfan Yılmaz, müzikşen Berkin Güler. Bu xeyratın sersera serçava hatın. Spas dikim. Bele temaşevanên hêja ekîba dawiya heftê ji bo we vetireyek amade kiriye. Kerem bikin em bi hev re temaşe bikin û em ê paşê dewam bikin. Dest pê dike. Bele me dest pê kir mamoste işte em dest pê bikin. Yunus Uygar kiye tu karî xwe hevkî bidin nasandir mamoste paşê me yek bir ser mijara xwe jî biaxivin. Yunus Uygar ez sala 1980 li Patnosê hatme dünyayê da ji agiriyê me dibistana sereke dibistana navîn min Patnosê xilas kir. Piştî wî pola 80 da em ê niha ji mijarê me ji em ê ser bisenin. LGS em dibêjin yani ezmûnek pola 80 da em dikevnê da. Wê ezmûnê da min vira lîse qazanç kir. Min lîse vira xwand. Lîse îdî niha ewa lîsa rabû dibêjin bi Tirkî digotin öğretmen lisesi, Anadolu Öğretmen Lisesi. Min 4 sala jî vira xwand. Piştî wî ezmûna zanîngeha ez ketme da. Zanîngeha Gazi Üniversitesiye, Gazi'ye min xwand. Ora beşa min mamostetiya Tirkî bû. Yani niske 11-12 sal ez vî karî dikim. 6 salê min 7 salê min mamostetî kir. 6 sala jî ez li Patnosê mamoste bûm. Piştî wî weka 4-5 sala jî ez dibistanê da hem alîkarê müdür bûm hem jî piştî wî eva salek 2 sala jî niske 2 sala ez müdürüm. Min piştî wî yani sala 2015 da ez evkî bûm dîsa Patnosê bûm wira min mamostetî dikir. Wexta ku min mamostetî kir jî min lîsansa bilind master wira kir zanîngeha 100. cilî beşa felsefê da tez min nivîsî teza min jî li ser felsefa İslamê bû sê Farabî min tez nivîsî. Ew teza min jî piştî wî hat çap bû bu Pirtûkda. Saat xoş. Yani xebatê xwe hemû me Patnosê kiriye. Ew xebateke min jî dîsa li ser destana me zînî bû. Ew jî wexta ez Patnosê mamoste bûm wira dema qarantînayê da jî hinek xebatê me hebûn. Wira jî ew xebata min jî bi navê peyvname çap kirin. Wisa yani. Wisa Saat devam xoş dikin. mamosta. Saat xoş. Mamosta kam tejî nas bikin Doktor Sayın Fikret Bulut. Beli. Tejî tu mamostetî dikî. Beli ez mamosteme anha alikare müdürüm. Sala nodu 80 da ez muşe hatım dünyaya. Dibistanê min bulanıqê xwend ya navîn û lîsê jî min navenda mûşê xwend. Piştî ezmûna lîsê em hatin Konyayê min zanîngeha Konyayê Selçuk zanîngeha Selçukê beşa mamostetiyê xwend mamostetiya polê ya dibistana seretayê. Piştî wî tayîna min derket ez çûm qasî 10 sala welatê xwe xebitîm. Kî derê mamosta? Bulanıqê mûşê. Mûşê. Salavê xwe jî ji wan re bişeynim. Nêzîkî 10 sala ez wir xebitîm mamostetî kir. Alîkarê müdür, müdürtî kir wan de re. Paşê ji bona lîsansa bilind ez hatim Enqerê. Eva nêzîkî 14 salê jî ez li vira dijîm Gölbaşî. Dibistana seretayî da ez alîkarê müdürüm. Piştî lîsansa bilind min zanîngeha Enqerê min lîsansa bilind jî zanîngeha Enqerê xilas kir. Piştî wî doktora jî min li ser mülteciya penabera beli penabera ve perverdehiya penabera Doktora ve servemez. beli Saat xoş. qasî salekî ez bey wana gergam altın dağı û mamaxê wan de ra
خودی نصیب کرد مویجی خلاص کرد من دکتر آنها جی از گل باشیم دبستان سرتایی دا آلیکاری مدرم آلیکاری مدر دکن. بله سپاس جبوم خوی مالیاوه سپاس خوش مامۆستا ساعت خوش مامۆستا گەلۆ ئانەکە مەکتەب ژی ببی ڕۆژا دشەمێ ژ بۆ خوێندەکارن پێش دبستان و پۆلا یەکەمین ئانەکە دچن مەکتەبێ ڕۆژا دشەمێژی هەموو خوێندەکار ئیشەڵا بدەست مەکتەبێ بکن هون حاضریان چاواکردن مامۆستا بەرێک و مەکتەب ببێ بەری زارۆکە هون دەست پێت کردن بله بله نها هفته بوری دودی ایلونه دا میتو ویبون جبو مامۆستەیان ویبو بری بوی آداپتاسیون زاره پولا یکمین دهاتن دوی گاوی هنه مفردات گوهری gelek tişt değiş bu jbonaviye ki İsal zar hafta bori ne hatın mektebi mektebimde da mera yine gazikir. Her sal ne böyle mamosta? Her sal yani zarokem pola yekemi zu despetkin. Zu despetkin. Haftek beriya teva despetke beriyavan haftek gitti. Meci ji bo müfredatı maluma haldan korsa evana tünne bu mektebi. Ona çün perverdeya vant dişte teze müfredatçı değişpiye gelek diş değişpun. Her gazi zarakır roki hatın hafta teji ev doro disa ji bo adaptasyonu verin mektebime. Yani tane drojet. Me çalakiyan beri se roj, çar roja dibu. İsal ji bo ve guhertna müfredatı. Despetkin devam dik. Beli, beli. Li sınıf edinin, pol edinin ev nehi ilone ev tev verin. Ev dersi hon pola xuda derbas bikin li sınıfa yekeminda, pola yekeminda qasi dorwa be çalakiyen hene işte kefavan vere meytavda em çedikin. Ruayne jime çekir. Zaf kefavan hat. Va çıkır mağazda. Çalakiyen em bejim palyaço megazikir be müzika be eva listika maalimi xuva dev bavji hatın. Bu var listin qasi saat nivek kefavan hat. Mene zaten Armanca adaptasyonu, hafta adaptasyonu evku Hini mektebi. Hini mektebi ve ev vekatandın aj mali pır zor dijvare boy zarın haft sali. Böyle. Unji zanın. Bu navi çalaki em çerkin çalakiyen civaki zaten demsala yekemin ya dudiyaja ji çalaki hene le ya hafta beşi boy zar himbün zar nettersin beli zar nettersin ciki vareki değişiye ev verinci mali derkevin sa nettersin meytevadat işte sa şeydikin xalaske nehi iloni daji İnşallah hemû xwendekar ve dest pê bikin. Mamosta ji jî bipirsim. Wîn jî di mektebê de müdürtî dikin newsa mamosta. Hûn çalakiye çawa dikin di mektebê de berî ku mekteb vebê hûn heziriyên çawa kirin ji bo zarok hînî mektebê bibin bi mamosteyan re. Dibistana me ya navîne pola yekemin dibistana. Tene xwendekarin yani tene ji bo mekteb ji bo xwendekarên dibistan navîn. Navîne. Cana hin mekteb nav hevdû de ne yani. Mektebamın ısaya beli. Ya men dibistana navîne polê 5 6 7 8 heye hetan 8 heye. Em yani hafta pêşî em çatkin na ji bo me dibistan dest pê kiriye ve hefteke dest pê kiriye ji bo zaroka ji bo xwendekara nehê vê mehê nehê vê îlonê wê dest pêke bi xêr û xweşî bê qeza bê belaber yani hefteke me seminera derbas dibe. Ama seminera da em çatkin yani bernama me jî heye ûra programa me plana me jî heye roja yekem tê çûbkiye roja duyem roja sêyem tê çûbkî roj hemû belliye pîşiye da em roja yekem em civînê xwe pêktînin civînê mamosteya civînê zümreye em zümre dibêjin yani çi kêjan mesela branşê ji her beşekî mamosteyek hûn diyar dikin.
eri usa yani branş mesela dibistana navîn de branş hene mesela mamosteyê zanistiyê fen mamosteyê sosyalê dibêjî mamosteyê tirkî ona zümre em wana ra civîna dikin em çatkin em sala ku borî sala derbas bûye em ser wan kêmasiyê xwe an zêdeyê xwe daxivin dinirxînin em wana mesela Gura pirskirkê me sala borî çi bû ew pirskirkana em çayna çawa bikin ku îsal baş bikin rewşa xwe çawa baş bikin serkeftina akademîk zarokê ku mezûn bûne xandekarê me mezûn bûne em se wan wê mijarê jî diaxivin hine zarokê me hene ezmûna LGS'ê da dereceke baş yılda em wan mijara daxivin ew zaroka çawa xevitiye wê zarokê jî em wê zarokê jî xeberdin wê malbata jî xeberdin daxivin hine zarokê me jî hene mesela serî salê em dîna xwe dinê rewşa zev baş e lê wexta ku dikeve ezmînê de em dîna xwe dinê yani ne serkeftine yani dereceke baş hene kelecan dibin kelecan dibe piskirekçiye un ser veya dağıbın em hemû jî kelecan dibin em jî programê de hene normal e mamosta gelekî yani bona zaroka jî ew jî normal e yani bona her insanî ew kelecan zefer lê ezmûn bona jiyana wî yani tiştekî mîhenge lawra ku dikeve ezmûnê da ku dereceke baş yıl de lîseke baş jî qazanç dike em sevan mesela disenin hene zarokê me jî hene mesela dereceke baş yılda be çawa derece baş yılda çawa xebitiye em malbata were jî daxivin em dibêjin mesela zaroka te çawa xebitî tiştê ku em nizanin hene em çiqa jî mesela mamoste malê çi dike yani ji bo mesela ez patnosê bûm patnosê xandekarê min zarokê ku ez diketime dersê wana da ez geleka ez çûme malê wana da ez diçûm min digo mesela kêjan atmosferê da dixebitin kêjan atmosferê da jiyana wana derbas dibe yani cana çi mala wan jî yani ez heta nîha ez zêde neçûme vira lê ez patnosê ez zev diçûm lewra wira zarokê mesela yê ku derheqê serkeftinê da pêş ve çûne ez diçûm merak dikir mala wana min digo yani atmosfereke çayne ava zaroka mesela dikeve ezmûnekî de sed pirsî da dibê du hev xeletî wî heye sê hev xeletî wî heye yani eva zaroka çayna ve merak dike dibe acaba atmosfera mala wan çawa ye tekiliya mal û xebitandinê heyetine merak dike bi rastî xebera wê mamoste yani hene zarok jî hene mesela didina xwe dê zev dixebite lê yani tişte dest naxe ez ewî jî mesela merak dikim mesela ez patnosê çûm me ez wî ez mamoste bûm polamı da zarokek hebû ya çûm dahatim min digo mesela ödev dayda ew dayda yani berpirsiyar dayda min digo evî bike dahatim sibetîrî dahatim yani diroşunda serûşunda diketme ders oyda min dîna xwe çêne dikir yek du sê ev nikar bû çêkir ya çêne dikir çêne dikir nikar bû çêkira rojekî min qirar da xanima min jî mamoste ew jî li vira mamostetiyekî ew jî ez wan tev patnosê bûn min merak kirim bû ya ava zaroka zarekî baş e jî zarekî mesela em tiştekî dikin gotina me dane jî zarekî disiplîne yani bêare bi terbiye yani bi terbiyeye yani hûn bayar dikin çûm odayekî da heft zarok diman yani rewşeke wisa min dît piştî wî min ew zaroka hilda min got wexta ku mesela Portugêda min digo mesela vê van du rûpela sê rûpela ez dime êvarê çêkin sibetîrî çêkim min ew zaroka hilda baxwe de min ew ez ciyekî vala ku me dît em tev rû diniştin be tev çêdikir lewra zarok wê atmosferê da nebû yani duruma wî rewşa wî yani bona ku dibistanê ew bike bifikire hin zarok bêtir herst bi mamosta yani dixebitin ew dikin
çıka malawan ne müsait beji lehin zarok muhabın yani zarok em dibêjin ya her zarok taybet ne vak hebin Belê. hin zarok jî atmosfera ka wisa da nikarin bixebitin rast. bi rastî ji bo wan jî zor e Zor. ji bo adaptasyona Yani malbat mesela ez çava dinlerim nerina min derhaqi ve mijarede çi ez se unsura dibînim ve meselede. Unsura yek mamosteye, yek xandekar, yek malbate. Yani jvan her se unsura yek ku kim be eva pevajoa hatta serina çe. Yani xandin dibistan hatta ni zanenge tıxlas ki pevajoa ke. Yani ve pevajoa da geka gereka havcet ke ku em desti zaroke bigirin em bi mamoste ve mamoste em desti zaroke bigirin malbaşi desti zaroke bernede. Yani desteke bide peşkiriye bide mamosteki ku peşkiriye bide zaroke zev mühime zev giringe. Yani jiyana wî da jiyana her zaroke da zaroka ku mesela serkeftine dest bixiste be binêrî mesela de 15 roj ewl min vîdyoyek seyr kir wira Aziz Sancar besa jiyana xwe dike wira da spasiya xwe ji bo mamosteyê zanistiyê mamosteyê xwe fen bilimlerî em dijim Tirkîtî kurmancam zanistiye mamosteyê zanistiye ew dike spasiya xwe ji wî dike. Mamosta pir tesîrî xwendekaran Belê. dikin ne mamosta piranî jî xwendekar di mektebe de ji kî jan dersê hez bikin dibêjin noqtaya Wî da mezin ez serkeftî bin din. mesela mamosteyê Tirkî mamosteyê matematikê ancî yani ji kî jan mamosteyê xwe hez bikin dersê wanî di ew dersê wan jî baştir dibe. Mesela te bîra min dersa tarîx min pir hez dikir ji bo dersam tarîx pir baş bû hertim serkeftî bûm. Lê mesela mamosteya matematik jê pir hez nedkirim ji bo wan jî matematika ticari matematika ticari baş nebû yani muqabil Dijwar dijwar. belki şaşiya xwendekaran jî heye divê meselede yani mamoste hertim dixwazim xwendekarê wan serkeftî bî Belê. pêşve biçin lê muqabil hin zarok cana fam nakin Fem nakin. an jî şaş fam dikin ne wisa mamoste Yine mamoste Yunus got ev ve pevajoyeke li em bêjin anha ev masahani çar nigî wî heye. Vî pevajoyê de jî sê nigî wî hene. Hatta çar nigî wî hene. Yek yine gotna mamoste dew bavin. Yek mektev mamostene. Yek zarok bi xwe ye, yek jî derdorê wî ye, hawardora wî çawa ye. Zarok jingehek çawa da dijî. Niha Wezareta me perwerdeyî vî tiştî dît. Îsal hûn jî zanin dibistana dew bavan çêkir ser bernameyekî çêkiriye ser ebayê eba heye ji bo zarokan bernameyekî ser internetê ew kêmasiya dew bava hebe çıqa tiştê nerin çê dibe dît û anha ser vî mijarê wezareta Yani me dew bavan Vizyon da bece. veri vizyon dev bavan perwerde dikin ser ebayê ser ebayê filma dikşînin bernama çê dikin Reze filme. rêze film heye me ra jî şandin me bi ewa parvekir bi dew bavan ra vana temaşe bikin seyr bikin lê bi gulekî wa bihar nayê zarok çıqa baş be jî dîsa em xwe jî sanin em derdorê xwe tiştekî pişkirekî dixwazin yani yan ji mealmê xwe dixwazin yan dew bavê xwe dixwazin yan jî hevalê xwe dixwazin bona wî yekê gerem zara ne tenê akademîk ew jî kêmasiyekî me ye em gelek caran zara em dibêjin bira akademîka wî rind be bira wî ya da serkeftî be tiştê ne mühim ne Belê. giring e lê hestên zarokan de nav civakê da ye derdorê wî de gelek însan hene beşer hene gere mîna ew ê çar nigê wî herek bigirin û zarok bilind kin. Mamosta em herca dibêjin di bernameyê xwe de ji xwe em aliyê derin nasî aliyê zarokan ve li ser van mijaran em hercar bername çêdikin em her tim dibêjin erê serkeftina akademîk ji bo pêşeroja zarokan gelekî giring e lê em her tim dibêjin ji aliyê manewî de divê em zarokan jî perwerde bikin dew bav divê hezkirinê bide dew zarokên xwe
yani dev bav ere hatta varî anka li ser karê xwe ne lê wextê tên malê yani 15 dakika 20 dakika jî divê zarokên xwe re müjil bin ne wisa wan re biaxivin li ser mektebê wan ser problemê wan ser ew xebitîm altın dağı belê vaqfek hebû boy dew bava dixebitî ez jî wara xebitîm me perwerde dikir bavan ne dayıkan tenê bavan tenê bavan belê wira jî kêmasîkê heye vira bavara bira ew goyê xwe rind Bera- bikin belê baş temaşe bikin baş zarok hînkirin zarok ew gihîştina zara û mezinbûna zara tu karê dayıka nîne yani tenê karê dayıka nîne ew dew bava ye yani hem dayıka ye hem jî bava ye yani ihtiyaca zarokan dê jî heye bi bav jî heye belê ewa wan misyona wan cuda ye ayrı ye dev heta cîkî bav jî heta cîkî qe ji bîra min naçe me grûpek min hebû me perwerde dikir rokî me hene qala tişta kir midî yek destê xwe bilind kir û mamoste got kurê min got neh saliye neh deh saliye got min hîn serê wî porê wî ew nekiriye wî hembez nekiriye hembêz nekiriye ne wî ya min got 10 sal ama 10 sal yani yek gere dew bava zaten ji bona wî yekî Wezareta me ya perwerdeyî vî evî derxist holê dew bavan helbet ew wan hene lê bav gere zarê xwe rind bin nerin piştgiriyê bidin deya tenê nehêlin mesela mamoste hûn civînê dikin niha mektebê belê piranî dêtên ne wisa dêtên belê bav nayê hîn jî wisa ye mamoste sedî Aynı devam dike. aynı devam sedî dike, not neyse. istaya belê sedî not yani mesela êdî pîrek jî dişuxulin ew jî karê wan heye lê dîsa izin de distêrin kultura me da heye civîna zarokê xwan lê ez bea bawer bav dikim nayê. ev yani girêdayê kültürê heye jî yani kultura me ew ê sanki eva şixolê dayîka ye Yani mamoste Ne erê tene di şixolê çanda me de dayîk heye tiştekî wisa çanda me de heye ew jî sedema wê wî niha baştir zanin berê pîrek di malê de bû heta varî aneka dîsa mîrek yani hin pîrek naşuxulin hin dişuxulin gelekî normal e bav jî digot ji xwe ti malê yê ti here civînê ti zarokan re alaqedar bibe lê weke te jî te got yani çiyê bav cuda ye cihê dê cuda ye û cara mesela hin pirskirêk hene belkî bav wê baştir fan bike ku here mektebê bi mamosteyan re biaxive mesela dê yani bi cana serê wan pir dije heta varî di malê ne karbarê wan gelekî ye sedema ew nîne zaro gere zara rind bin nerin belê em tev jî dixebitin heta warê mamoste jî hûn jî dixebitin wextî çûyîna malê de ew warekî cuda ye kar jî gere em karê xwe nebin malê ew wir bimîne gere em zarê xwe bin nerin tiştekî me xêncî zara tune zar çiqa baş bin em ê ew qa serkeftî bin kar xelas nabe ne belê kar xelas nabe lê zar wextê destê me feryan çûn îdê ew diçe gere wextî hîn destê me daye em rind lê mêzekin rind lê binêrin rind perwerde bikin ne tenê akademîk aliyê dinê da jî em bêjin manevî zara rind hîn bikin civata me kêmasîkî ew e yani anha dibêje zarokê me sed pirsa dehew xeletê hene ev tiştekî pir baş e lê gere însanetî û mirovatî û başbûn adab û muaşeret evana tev gere zara da hebin mamoste em ê selva meseyan hîn bisektin meseleyeke girîng e kamê hepkî bêhna xwe berdin em ê straneka din guhdar bikin ji ber Pervîn xanim paşê me devam bikin
semenale Tez kuştum be bejnu bale Delalele be semenale Tez kuştum be bejnu bale Ah dilber şu gazale Nikarım be te nikarım Nikarım be te nikarım Tene benim tarumarım Tene benim dinuharım Delaleli tu keça civan Tu hem خوشی هم جدلوان Delaleli tu keça civan Tu hem خوشی هم جدلوان از قربانا برو چوان نکارم به te نکارم نکارم به te نکارم Tene benim tarumarım Tene benim dinuharım مرحبا بله ام دوام بکن مامۆستا شتە پرسم مامۆستاژی گوتیا ئەرێ عالیە ئەکادمیک de zarok pêşve biçin gelekî baş e lê dêw bavan cana tiştan ji bîra dikin adab muaşeret aliyê manevî de axaftin de dibe her awayî de zarokan divê were perwerdekirin hûn mektebê li ser vê meselê disektin mamoste mesela axaftina zarokan her ku diçe xerat be hûn ji mamosteyê Tirkî ne piranî jî zarokên ku di balıkbûnê de balıkbûnê de ne ji xwe re zimaneke nû ava dikin mamosta yani nabajim naxwazim pir bêjim yani ji xwe re hûn jî nafam nakin ne زێ dibêjin jêra yani zimaneke nû ji xwe re ava dikin bi xwe bi xwe xeber din tenê ew fam dikin û hereketê wan diguhere çiqa mezin dibin yani nesleke wisa tê ku nizam em ê çi bikin dêw bav wê çi bike hûn mektebê çi dikin li ser van meseleyan yani dema berê dema kevnar em bêjin em dinêrin wira yani îdî ew nifş guheriye ça guheriye Sorun var mı sizde? yani wexta ku nifşê kevnar da em dinêrin û çaxî dêw bav zane bûn zarok nezan bûn nihayî ewan nifşa guheriye îdî zarok zane ne dêw bav nezanin çima bi destê teknolojiyê ve eva çêbû îdî destê me da telefonê Android hene îdî tablet hene internet heye ew zarok bi dikeve internetê de her tiştî wira da dibîne wira da pir zû hîn dibin ne pir pir zû hîn adapte dibe dibin yani her tiştî jî adapte dibe zimanekî nû xura çêkirine hene zarokeke min jî heye 5 saliye keçika min xwe jwere bêle savin cümlem yani ew zaroka min jî ku daxife hene cara ez şê fehm nakim yani zarokeke 5 saliye videoya da hîn biye internetê de hîn biye li armanca me çi ye em dibêjin çiqa yani sedî sed tu nikarî dûr ekran xîdî her cî ekran e yani li sedî sedî sî dibêjî sedî çil dûrê ekran xî ew jî kare yani her tiştî li internetê de hîn dibin yani aliyekî dinê ve em vê mesele vê mijarê hewcê em habinêrin îro ku perwerdeya zarokê tu bidî destê dê tenê yan jî bavê tenê nabe lewra pirtûkeke Xalîd Hüseyin heye bi Tirkî dibêje uçurtma avcısı bi Kurdî nêçîrê Bafrokê vegeriye ve negeriye vegerandine vegerandine Kurdî da jî wira da Xalîd Hüseyin dibêje zarok pirtûka wênenîne yani pirtûka bûyahkerinê em bi Tirkî dibêjin boyama kitabı nîne ji bo wî dê û bav kêjan rengî hezke bi wê nikare wê renk bike
yani de ve perverdehiya zarok deste dayı ki tene bineri behli de hene cara ser kejam mijari nerina u çibe ewici empoze zaroka xud ke. Peki şaşıya kahve jebe. Şaşiye ke ewici he Belki babı bene yani. bav yani perverdeha zarokayda ku konsensusa ki te çeki ku ara yani navbera malbatı da dev bavuke dev Ve bavda tekliyavan çağba mamosa dev babdı malede. yani em jî vira tecrübe etkin, em jî dicerbînin işte. Em çıgat işte hene işte teoriye da bizanbın Pirtûkî bir kitabı bizanbın jî hene işte merve dicerbîne tecrübe etke him dibe. Em jî him dibin. Le yani cudaya me mirovê dinê çi ne em van mijara em teoriye de zanin. Yani em çatkin em dersê pedagojî heldidin. Yani navbera dev bavê çabe wexta ku dê bav li ser mijarekî da yani nakokiyek nikaşek kir hewceyek ku ew peyvê ku wê nikaşê da wê cedelê da dikarîne hajî hebe. Lewra hene kelima hene peyva zarok wan nikaşa da wan cedela da wan gengeşiya da halde de. Cida tetkaj sere xwendam sa mamosa. Zarok Cihel pır de. acebin. Cihel de. Cana guhevan ne dev babın jî ne merevan jî mesela. Çi bêjî hil didin. Çıt beji ere direkt tetkın sere xwe merak şaştı ben yani. Rast. Yani zarokera dibêjin tabula rasa. Yani bi Tirkî dibêjin boş levha, bi Kurdî em dibêjin levha vala. Eva nêrîneke pedagojik e. Yani hene pedagog jî hene ve mijarê tiştekî cuda dinêre dibêje na eva mesela Jî beşim ki qasadeka vala. vala ye. Yani em sewê lewhê çi binivîsin dibîne. Yani ji bo wê yani wexta ku dê bav se mijarekî da yani nakokiyek jiya dijiya gerek ora haj peyvê xwe kelimê xwe hebe xeberdana xwe hebe ew zarok wê peyvê hildide wê peyva nebaş hildide yani perverdeha zarokê jî hewce mamoste jî got em hewceyek ku nenne destê dê tenê bav jî wira otorîte be. Yani vira serîda jî xeberdana xwe da min axaftina xwe da serîda jî got İdi weka zamanê demê berênîne yani wî çaxî dê bavê me her tiştî zanibû em jî wana hîm dibûn tecrübe kirme lê nihayetî zarok her tiştî zane ji bo wî derheqê vê mijarê da dê bav hewceyek konsensusekî çekî yani navbera xwe da konsensuseke wana hebe. Ve gotna wan yek be li ser zarok. Gotna wana yek be. Gotuna wana yek ne be zarok çatke zarok yani gelek zarok jî zev zekine zev jîrin çatke wê meselê hildide li gorê xwe çêtke yani dibêje erê min eva kir eva xelatiya kir lê bavê min jî wê rojê wiha gotibû diya min jî derheqê vê meselê de wiha gotibû Yani ev tişkora dika normal tiştekî normal. Très normaldir très ihsanî yani vira mesele çi ez bu saat dönerim yani seri da xwendekar zarok em terbiya du tişta geko em bidin. Terbiya çi terbiya zihniyetê terbiya beden û laş. Lewra ku em dinêrin bîna avayiyê dibistana em dikevnê da çi he em dina xwe da cê werzişê cê sporê heye. Cê basketbol, futbol, voleybolê heye. Em diçin dikevne hundirê wê avayî da em çi dibînin wan dibistana da em cê dersa dibînin. Cê pola dibînin. Wira da çadibe yani perwerdeha zihnê dide, zihniyetê dide. Derva jî yani jî hundir da çadibe perwerdeha laş dide. Yani zarok hem zihniyeta xwe perwerde bike hem jî bona ku bedena xwe laşê xwe perwerde bike. Yani sistem pergal hemû sevî tiştî çêbiye. Ji bo wî
مامۆستەژی حوجەتکە لەvê میجارê wisa binêrin dê û bav jî wisa binêrin zihniyeke pak pakış ji bo hele hele bona vê nifşa nû zev mühim e. Ve pir servan bisektin ne samaması ne karman taney behelin ne karın Zihniyet sperin hünekidin. tabii zihniyet idi çabiye zihniyet yani zihniyet zara hafıza zara zihna zara çabiye idi veka em bejin buye ciye çope yani her tişti hildi de yani internette de nere agahiye ki hildi de raste ne raste fernak hildi de kontrol ne ki ne kontrol derya ki zaf mezene mezene besin oraya yani besin oraya yani kadeke besin or pişameye jiboy ve yekem yani ora vazifame yekem ewe de bav mamuste em zihniyet zaruka qrej nekin yani vran ha mesela civat bered gotun çet gotun civata sanayi civata çandi yani tarım toplumu bir Türkiye'de bir sanayi toplumu naji ben nerin amın ezhad nerim yani civata qreja agahiye yani bir Türkiye'nin bejin bilgi kirliliği toplumu yani bilgi kirliliği toplumu Musa bejin yani yani Çad ve Zaruk internette de her tişti hindi be ekrana da her tişti hindi be derte derhola xuda derte ve atmosfere dervada burada her tişti hindi be raste ne raste farknak helde de yani helde de ve zihniyete var ez weka du sala ez vira ez navçaya ki xevitim navça çubuğa xevitim vira projeke valitiye hebu valitiya Ankara hebu derhaqi yani xandın nivisandın eda vira ez weka du sala çuma vira da yani navenda civanan gençlik merkezlerinde bejin vira ez xevitim weka du dersa sê dersa em rûniştin besa yani tiştekî çawa rastîne em pîşî her tiştî evî ferq bikin hebû wira gencê civanê ku hatibûn wira diketin dersa min de got mamoste got em bona nivîsandinê em hatine wira de gotê nivîsandinê min nîşanemekî em besa bir meselekin yani derheqê her tiştî da pîşî em zihniyeta xwe paqişkin başê wê mijarê de em zihniyeta xwe me çi xandı be pirtûk xandı be kovar xandı bin me çi xandı be em derheq wê mijarê de kanalize bikin sewê meselê sewê mijarê bisenin piştî wî em wê meselê binivîsin wexta ku min wisa gote wî gencî wî civanê de ew başê fehm kir yani armanca min vira da çi ye lewra zarokekî da mesela orada min çi ferq kir serî da edbêjim mijara me serbest e hûn kîjan derheqê kîjan mijarê da dixwazin hûn dikarin nivîsekî binivîsin nivîsî xwe nivîsin rûper min wexta anî xwand min dît yani hevokeke xwe da besa mijarekî dike hevoka dudiya da besa mijareke dinê dike hevoka Susiya da besa memleketê xwe bajarê xwe dike hevaka çara da besa gundê xwe dike hiç tev heve yani mejû wisa tijî biye zarok jî wisa ne işte yani zarok serî da êdî niha wexta ku dest mektebê dest dibistanê dikir me digo lewha vala ye niha wisanî ne Naho ku tê dibistanê de tijî tê telefon stêwan de ye û her tiştî zanin hin zarok berê ku dest bi mektebê bikin xwendirin nivîsanî xwendirin nivîsandinê dibin yani aqlê wan gelekî zêde ye mamoste yani civak ku hertiye mina berê ne berê em tev bajarê biçûk dabûn gunda da dijî nav hevdû de bû heta malekî da deh hew nav hev da dijîn niha êca wek mamosteyê got bêje civaka sanayî falan tarım em bêje Çînînê aniha îdî aborî jî bûye pîkî dinê em tev hatine bajarê mezin bajarvanî zêde bûye belê berê evekî heye lêkolînek hebû digo berê evekî Türkiye'ye da ji sedî heftê û pênc heştê gunda da wî ye qala 30 sal berê dikim ê mayî 25 sî jî bajaran da bûye
جا تبجی باجاری مزندان بیش باجاری مزن انقره استانبول İzmir Bursa اوانا باجاری مزن وان باجاری küçük داشی اوا اوکی پر گرینگه آن حالی دنیری مرو تف باجاران دانه اواجی gelek بس problema derdi. Yani hem zara boy zara beri kontrola zara gundadacı Hasan bu beli bajarı küçükten bajarı küçükten mezmun mamusteji yani GM mezun bu ne anha hem duzarımın hene çüğün hattına van rabun runuştan hem her tiştiman gerek kontrol bakın her tişt dijvare bajarı ama son kontrol dikin le hinde bavji zaroka mesela her tim düşenin mekteban van disperin mamusteyin van hingaji mektebede psikolog dertkevin navun beter zanın mesela da hafta avulda ونوان زاروکان فهم دکن پسکیکن چاوا dertkevin hole yani pola yekemin da em gelek cara dibinin bizim pola penca da zarok çarsala xundiye disa fikrawiye و ser meytevi dibistani fikrek wî heye li zarê piçûk wextê tên pola yekemin da taybet hinek hene ez dikarim bêjim şeş mehaj diya xwe nikarim biqet diya wan tê pêşiya polê rû dinê vira jî ewa dew bavan çi ye hîn wextê cara ewl mijûl bûn wextê hîn meytev venebiye gere dew bav qala meytevê bikin qala ciyê ew ê here bikin ew bêje meytev heye berpirsiyarê te ahane te herî meyteve hevalê te nû ew ê çêbin tekniyê te hazır bikin ne mamosteyin ewa göreva kê ê dew bava ye meytevên nîne devî gavê amedekirina meyteva da CPU heye dîsa xwendekar dew bav û meytev meytev çi dike tiştê fîzîkî em bêjin meytevê temîz dike paqij dike tiştên kemasîkek hebe hazirê xwe dikin belê materyalên wî amûrên em bêjin mîna bilgisayar û wan tiştêtinê hebe wana temîn dike dew bav jî gere hîn meytev venêwiye xew em bêjin hine cara zar tên ez pêşiya wextê zar dikevin polê dersê ez pêşiya derî disenim hala kî dereng tê tu bêje xewrama yani eva tu ew nîne yani belê gere dew bav hîn mehek berê xewa wî jî amade bikin bi hestên wî her belê dew bav em mamoste û meytew devlet çıqa ew memûrî devletê hevin karê xwe dikin li gere dew bav jî zarê xwe hazir kin mîna mamoste got îdî lewha vala jî nînin her tişt heye kompîter hene amûrên teknolojiyê em bêjin anha ew derketiye yapay zeka dibêjin zîrektiya sûnî her tişt heye tu tiştekî dipirsî pêncih ew tişta cara dibêje bu her tişt diguhere em bêjin em ji gunda derketin hatin bajara eva guhertinek yekemîn çand û kultura me diguhere îdî em nikarin zarê xwe bipeyivin em zimanê wan fehm nakin zimanê kompîterê hine cara xeber din hinek gotina jî teva nabêjin kêm dikin kurt dikin belê xên jî wî çi dikeve ewa me pêşiya me gere meelim mamoste û meytew xwe vî guhertin ra amade bikin dew bav jî gere xwe amade bikin zar nava teknolojiyê da mezin dibin nav civatekî dinê da mezin dibin geren wana fehm bikin em fehm nekin ara me da nakokî û ew îdî zar em nikarin binirxînin jî ew tiştekî jî nikarin îdî zar ra bêjin yani bona wî tekiliya me gere erenî be rast mamoste xeberatê mamoste işte pirsin dîsa di mektebatê de hem xwendekarên dibistana seretayî heye û hem heya navîn heye dema ku zarok ji dibistana seretayî ji derbasî dibistana navîn dibin ji pola çara derbasî pola pênca dibin pirsgirêkên çawa derdikevin hînga lewra heta niha malimekê wan hebû belkî di malum sê malum bû
piştî ku derbasî dibistana navîn dibin ca mamosteyên branşan çê dibin. Belê. Yek yani mamosteyên wan ji nîşka ve zêde dibin. Hînga zarok di vê çawa adapte dibin di vê pêvajoyê de. Ez belê daha zarê ê derbasî pênca dibin 4 sala gelekî wî ege neçin cîkî em bêjin tayîn û guhertina meytevê çê nebe 4 sala nava polekî da bi hevalê xwe 30 hew 35 hew 20 hew çi be 4 sala cem hev dimînin. Problema herî mezin ez dibêjim ev e wextî derbasî pênca dibin polek cuda hevalên cuda em bêjin mealimên gelek mealim wera mamosteyê îngilîzê cê em bêjin ê baweriyê û tevî ya pola xwe sê mealime dibîne 4 sala. Wextî derbasî pênca dibe qasî 10 Ya 12 12 mamoste diyorlar. 12 mamoste, 12 tarz, 12 heş, 12 çant. Her mealim jî tarzawi mina hevnîne. Ama zarok jî xwendekar jî maliman weka dê û bavê xwe dibênin heta pola çara. Piştî polat yani belki buçukin ya. Tekeli jî Tabii 12 bavi çê dibe. ji bo navî tekilî jî diguhere yani mealim berê mina zarê xwe dibîne niha mealimek bikeve 10 pola em bêjin 5 pola ew ê kîjanê ra tekilîkê aha nêzik bike ew hinekî dijwar e zor e yani. Hinekî zor e Belê. mamoste. Gelek tişt bıçağı dîsa dikevin ser milê dê û bavan gere piştgiriyê bidin hev meytew mamoste û xwendekar tevî dê û bav piştgiriyê bidin hev û destekê bidin zara. Tenê ne dê û bav dibe ne jî mamoste dibe. Ew zarok bizane bike ewa îdî warek dinê cîkî dinê hevalê nû ew ê kiş bike jingehekî ortamekî dinê teze ew bûyîne gere pêşî zarê xwe ra bêjin. Dibe tekiliye wan bihe. Be tekiliye hev. Bi hefta û pira. Em hinek zarê xwe ra mijûl nabin yani evekî masîkî ye. Pola yekemîn da jî ya pênca da jî eva problemekî mezin e welatê me hem welatê me aliyê Rojhilatê hem jî van bajarên mezin ê em dijîn kes zarê xwe ra mijûl nabin. Wextê tu mijûl nebî ew zarok winda dibin. Bi xwe bi xwe mezin dibe. Belê. Derdora xwe dinere. Belê ne hew jî te dibe yîdî yani bûna wî gerem piştgiriyê bidin hev. Dê tiştek bêjî xuşke keremke. Kerem. Selam mamosta. Pirseke min heye zarokên ku zû dest pê kiriye bo dibistana seretayî 5 salî dest pê kiriye. Ew heta ku Pola yekemîn? dibistana navê Pola yekemîn de heye. Dest petkin ne? 5 saliye welî çiye pola yekemîn. Belê. من ev dipirsim çünkü keçika min heye ew jî zû dest pê kir mixabin. Wexta dibistana navîn pirskirekî mezin çê dibe yani çi bendame ye min ez pir ditirsim. Dixwazim min rehet bikim mamoste. Gerem hûn bitirsin. Şaşekî mezin kirine. Xuzla we nekiriba. Erê dizanin. Hûn tavsiye nakin ne? Em tavsiye nakin. Çima Piştî çend mehî zarok karin dest pê pola yekemin bikin? heftê du. Hefteyê dudu. Heftê du. Belê. Bi spor û zanist her tişt dibêje heftê du mehî zar gere werin. Çünkü zarok xwendinên nefîsandinê Belê. hîn bibejî. Yani dibe ku zar zîreke hişê wî ji wî zêdetir e Jêhatiye. jêhatiye lê dîsa jî ewa xwe nîşa dide ew piçûkbûn piçûkbûna hêstan hêstê wî hîn ew newîne dibistana me da jî hebûn par min çend dê û bavan ra got min got eva piçûkê neşînin bi gotina min nekirin sê hebûn bawer kim hatin ji ez pey wan ketim ez hinekî van tişta da Beter bu ez pey ketim heya qarnê ez pey wan ketim dûrva dipirsim ji mamosteyên wan ra ew her sê zarok jî ji hevalê xwe kêmtir gelek tişta da em bêjin sinfa wî da ewa em dikarin bêjin heştê û şêst
heft mehi şest heft mehi te meytevi dibistani hevali wî polê da jî heştê mehiye araman da salek heye yani hûn polek fark dedîtin ne sad mamoste ev dibêje şeş mehme mehek jî fark dike belê lewra zarok pir zûhîn dibin pir zû mezin dibin em buna wî dew bawaran jî vira bêjin ki ew firsend ketiye destê me zarê xwe wextê piçûkin neşînin dibistan heftê û du mehî wê datir dikarin bişînin lê ji heftê du mehî piçûktir be neşînin Beranêşênin baştir be ji bo zarok wî dijwariyê ew ê dijîn dibînin hevalê wî ji wî salek meztirin sal nîvek meztirin anha dibistana me da hene di mekteban de zordestiya hevsalan jî êdî gelek zêde bûye heye û bêtir zordestî dikin û zarok biçûk be ewa ji wana zêdetir dibîne zêdetir wî dibîne zordariye belê saat Buna wî- mamoste Spas dikim mamoste ben de ew cevabim bi rastî çünkü ez nedixwestim hewsêrê min xwest bi ısrar û berê dibistan ku diçin mamosteya wan me xepandin wa bêjim çünkü keçika min 4 salî bû dixwend dinivîsand maşallah dibe Ez zîrek digotin. dibe müya go zaten zarok Zarok zîrekin êdî dibin bermek ew lê hestên wî û laşê wî bedena wî Derûna hene wî cara ev hazir. Ne hazır bu. ne hazır bî Spas dikim. Ve gerek tipere bêtir müjil bî mamoste ser wê biseknî Ez dikarim pola duhemîn dubare bikim belê ew jî bozareka yani bi ewa we hûn gere dilekçeyekî nivîsekî binivîsin aha meytev sistem izin belê belê ha tiştek wisa heye belê ew Kolaylık baş. heqekî dew bavan heye carek wî heftê didin dikarî niha nabe xilasbûna dibistanê meytevê hîn qarne negirtibin divê dîsa dubare dikin piştî adarê dikare bi tekîliya xwe meelma ew bike bêje ez dixwazim guzarê min îsal polê da bimîne bê gotina dew bavan ege çûyîn hatina wî em bêjin dewamsızliğa çê nebe em nikarin sinfê da bihêlin pola evê da dibistana seretayî da êdinê da heye lê ême da ancak dew bav bixazin zarok dikare dubare bike pola saat xweş mamoste ka me dîsa stranek ji te godar bikin kerem ke لهر دم طول سر یا خوی اوی جانی رنگک دلال لسر تیه اوی جانی لهر دم تو سر یا خوی اوی جانی
mane besse sozadila oy cane madem dünya her mirine oy cane. ساعت خوش مالت آوا بلهم دوام بکم ما مستشتب پرسم زاروکین کج دبستان سرطایی در باسی دبستان ناوین دبن هدیه دیدت کهون هیاما بالغون ادجی هنگا زاروک yani هن زاروک بیجم گلکی هرسن هن زاروک گلکی asosiyalin هن زاروک ولو خبر نادن هن زاروک پر خبردن yani her tüm lehemberi mamostayan disektin biya mamostayan nakin biçki beyar dibin مخابن ون هنگا بزاروکان چاو علاقه دار دبن ماموسته هیچکی هیامکا زوره همش بو دیو باوان همش بو زاروکان همش بو ماموستیان لی مخابن زاروک سرس به حتی ایواری دمکتب edene ون بواره مجل دبن ون واره علاقه دار دبن ون çawa ve mesele yani ve mesele da yani unsura heri gırınk eve ragihandına irtibate tekiliye tekiliya mamoste u zarok malbat van tekiliya hem ku binerin tekiliya ona ku kutbe ku ser mesela embejin zarok ku bitirse meselek mijarek evi hebe meselek evi hebe dozek evi hebe vere bixaze de bav u mamoste xura baxfe ku ve cesareti nebine o meselevi o perskirki ve zede dibin. Yani seri xodajı mazın. Seri xodajı mazın senaryoyu ona zafin. Yani senaryoyu ku em dijim balık bu nedanın. Peki demgini sanki mamosta ve meselede. Yani em mamoste dibistana sereke dana em dibistana navin dana zaruke ku dibistana navin dana idi hidi derbası ve کاری مهنک حسن هم صابیجن زارکه بچوک بهتر بیا ماموسته خود اشتاق نظر بچوک کاری زارکه زور بچوک ماموسته خود حز دکن مگوت ya وقت دیو باوی خود بینن yani سرطایی مخابن yani az mesela Ahmet Khani az zevd khunum Ahmet Khani ligorimin veka pedagogikiye Kovara havareda der bir imza Nurettin Yusuf bu az tahmin kim şireti Ahmet Khani burada derbaspiye belki sed niski 5-6 sale ve Kovareda yani nivisek ser şireti Ahmet Khaniye Ahmet Khani rojeki او جی کو دبینه او قصبا او باجره کو دبینه او گندی کو ته دبینه زاروکا بکن نیسکی 6 زاروکی برافت که به مالا خدا نیسکی سی زاروکی کچن نیسکی سی زاروکی جی لوکن وردا وانا da tabi xarın davana da ziyafete ki davana da dibece çen şiretimin jwara heye dibece yani vazifaya ve yekem eve kun hevdu heskin hun hevali xu heskin debavi xu heskin mamoste xu heskin ya diniji yani ya duyemji eve bixevtin zede bixevtin lavra mera xebat lazım yani xebat nebe disiplin nebe em tüştekin karın dest bixin yani لورا کو هیچ ما بسر بالغ بونه کر و دمی کر چما منو بس کر هر توش سه حس کرنیه وقتا کو ماموسته زاروک هسکه خاندکار خو هسکه زاروک او خاندکار و جسارت دبینت هر تشت خود بجه یعنی پرسکر که سری خدا مجی خدا مزن نکه بجه پرسکر که وی هبه مسئله که وی هبه دبجه از هرم با ماموستی خو هبی بجم برای یکی نشانم که شو ماموسته كنت حس كرن دمكتبه ده تفكر نفس ماموسته التنفس هذا زاروك دورا وان دجبن كل شيء حسدك وقت بيدبينن جيده دچن او ما يعني ورا ماموسته خو ورا مسئله چیه مسئله از ماموستتی چا دبینم سدی نوهت نه نوت نه از چی دبینم اسلوب ماموستتی سر اسلوب سر شیوازیه yani لورا شیواز چیه yani meheca minak Ahmet Khani da Ahmet Khani nubara Portugal da despeka nubara piçukan da liser lisani
لسر لیسان son dixwe dibêje hemd û sena şükranî ji bo vê xalikê rehmanî fesahet û beyan daya lîsanî lîsan daya însanî yani piştî wê destpêkê jî ser lîsan son dixwe yani son daxwe ser ziman dike eva çi dibêje yani her tişt ser ziman e ser üslûb e ser şêwazî ye mamoste ku bikeve polê da wexta ku bi hêrs kelimê hêrs bi peyvê nebaş ku bêje zarok jê dirtise lewra mamoste hem wê zarokê xwendekarê xwe wê hem hizke hem jî wê disiplînê nîşanke lewra em çima virada pirskirikê dijîn dibêje nivîskareke Jung han wisa termin dikim dibêje navê evkê Portugalî jî yorgun toplum yani civata westiyayê betlanî burada dibêje dî em civata disiplînê nînin em civata performansê ne Belê mixabin yani îdî em çatkin em hê dema kevnar diçin em dibêjin herkesî disiplîn be herkesî weka esker wê pîşiya me bisene mamoste jî wê nêrînê hewcek we biguherîne yani wê zarokê weka eskerê pîşiya xwe nebîne yani emir bide ew ê bike wisa yani wê derdê wê zarokê wê zarok kabul nakin ki kabul nake zarok jî kabul nake Çavuşi pirskrek derdkevz. hayatı da kabul nakin yani zarok wî çay çatke wê demê hez nake were derdê xwe kula xwe gilî gazinê xwe hez nake were bêje mamosteyê xwe lê mamostetî ez hinekî jî wisa dibînim meslek pîşey yani pîreka ye wisa dibînim lewra çima mamostê yani mamostê ku jin bin zimanekî daha xweş hê xweş ev merhemet jî merhemet heye dayîkê jî bixwe jî dayîk e yani ez çima evê ferqê dikim ez jî mamoste me xanima min jî mamoste yani ew zarok wekta ku meselekî dibêje ez hine cara hêrs dibim ewa dibêje çima tu hêrs dibî yani normal e tiştekî normal e bira bêje yani mamoste yani gotina xwe serî da jî min got yani se üslûb e se şêwazî ye yani üslûba me xeberdana me axaftina me zarok jî dina xwe dê da mesela te dinêre ku tu dikevî pola wî da cara serî ku te naz neke hez dike ku te nas ke lê tera naxe ne xeber nade lê te dinêre dibêje gelo zinavekî çaye mamostekî çaye zarok jî vê tiştî zane xwendekar jî henekî xwe bi maliman dikin ne wisa mamoste ê xerab behsa wan dikim yani heta êvarê di nav xwe de mesela dikenin di dersê de mesela malum godar nakin malum hînga hêrs dibin tiştê wilo jî diqewne wisa di dersan de yani dibistana navîn da dibe tiştê wisa hene dibistana sereke de gemin yê lîseyê da zêde ne Lîsê de zêde ne çünkü lewra ewa çat be îdî zarokê ku dikeve diçe lîsê da nîskî 17-18 salî ye îdî yani otorîteyê qebûl nake hepkî jî wilo baweriya wan jî pir bixwe heye ne wisa mamoste zarokên diçin lîsê yani ji min re pir acêb tê yani nivîskarek dîsa dibêje wexta ku ez 18 salî bûm min diguhezê dünyayê biguherînim wexta ez hatime 40 salî de min guhezê xwe biguherînim yani çî dereng maye yani zaroka ku 17-18 salî be yani xwe bawermend Hunavan dikele. hûnavî dikele heyam zarokên ku divê heyamê de bêhtir e sankî ne wisa mamoste yani hûn çawa dinerin yani berî ne wisa bûye em jî em bû xwendekar Wala em ne wisa bûn mamoste em jî wisa nebûn em jî wisa nebûn yani zarok îdî ku yani sistema pergala perwerdehiyê hemû dünyayê da guherî yani berê sistem çabû digo disiplîn ki em yani her tişt wê bibe disiplîn îdî niha çi ye dibêje navenda me de xwendekar heye yani öğrenci merkezli em dibêjin bi Tirkiye dibêje navenda sistemê navenda pergalê da xwendekar heye li gorî wî îdî sistem çêbiye ava biye li berê wisa nebû mesela niha jî em mesela hine
ولتا دولتا ام دنهرن و سیستما بری برداند که هنه ازمون هنه دنیای همو مثلا خاندکارا براوت کن وانا را ازمون چید کرد مثلا ام دبیجن پیزا ام دبیجن لورا دنا خودی او سیستما بری که چونه یک دولت هی سیستما بری دچم مثلا وکا چین وکا güney Kore mesela Kore'ye Evan jimam usta yani. Ya ki Singapur cihe. Yine her Singapur. tiştedikinde tamam usta. yani ona hin disiplini ona zedeye. Mesela yine çekine xuan edikin. Hin zaruke 5 sali. Tabii. Mesela evim hayat ede kendi adım diste zaruka. Hek ekinan deste Ya zaruka. hayat edem adım. Bejin diste hoş. Yani ora de bavju sanın idi. Yani Bejin ber ocak eder basını be xuarın ser ocak ev kevi serte. Le Çin Japonya aliye yani perverdeya zarukandı. Ama jî Hırcı da yani. derdik efendim. Em bizim mehecagu akademik her tişteke tiştnine. Beli. Evaş Ali akademik nanların ne tamam usta. Plani mazın bunu. Em çıka bezinci anha Çin evde zirek suni da em bezin yapay zekayı da anha idi her kesin kare minavan be. Heca mina mamuste go Teams heye, pizza heye, yekji boy xama heye, boy ji azbuneki ji 16 hatta 45 sali wiya jî çend sal beri 2016 da çêkirin devleta me jî beşdarî wî bû îja em ew wî dinêrin ji evê da xeberdanê yani zimanê zikmakî da em dünyayê da gelek kêmasiya me heye. Finlandiya ji me zêdetir, Singapur êca ew kevne şopî. Da axaftı ne de yani axaftına zarukandı. Teknolojiye da mezina da jî balığa da jî yani. Em bêjin pîzayê zarê piçûkin 14-15 salîne piyak jî ji wî zêdetir. Pizza çiye mamasa dunkarın veya hapkidin Ez muneke mamoste izdane se eva da branşa yani Türkiye'de jî heye yani azmı karın tekeve. Beli. Devleti OECD'ye datkin. OECD de çekirni. Devleta meji hene cara beştardı be. Le hene ki masime hene. Revşa me çend Yani sale baştı be. Valatan zarokanların dünyayı da kijan valati de kijan zarok serkeftine. Kabiliyeti zarok adını. Kabiliyeta zarok adını. Kabiliyeti ona denir. Bona vi ez bawer dikim bona pizzaya sonucu evi ev müfredat şu guhertin. Dittin ki minaberi nave gere emji xub Dema guherin. müfredata dugerin işte u sajid. Beli. Wana dinlerin. Pizza dinlerin. Beli. Yani kabiliyeta zarok eser çibe ve denir. Encamı jilli gori vi yaptı. Yani burada jî devleti OECD pizza dikin hene devleti dinici hene orada. Le burada mesela hene devleta yani serkeftina ona em xura minak dibinin le mesela Katar heye burada mesela uçayı balam kuşandı bu mesela min dineri Katar eri mesela nava wan devleta da yani nehdehe rezavi le gelek devlet mesela sistema pergala Katar'ı mesela kabul nake yani hıznake xuram minak bigre lavra çıma burada idi mesele kriter ona çubiye kriter biye dibece mesela az bona perverdehiye bona perverdehiye az 10 milyar dolar az xerç bikim az kijan encami destixim az 2 milyar dolar xerç bikim kijan encami dest bikim mesela Katar gelek vişi da pere zedet dede. Dero valataki devlemende. Devlemende. Geleki devlemende. Der her teknolojiye da zanistiye da mesela teknolojiye mesela teknoloji mesela perverdehiye da teknolojiye zav dikarının. Le mesela çıma orada xura gelek devlet Katar'ı minak nabinin Vietnam'ı nunu dibinin. Vietnam eri gem pere xerçtike li encamake başıldı de.
Yani eva çend makale min ser internete jididin. Mesela akademiya Türkiye jidi ser Vietnam jidi xevte diydi. Vietnam gem perexeşt. Pergalaka çava heye dilura maması aliye perverdeye de. Pergala yani em çibejin em bejin rojilate yani se coğrafya se erdnigariya dünyaya ku em binerin rojilat gelek sistema ona sistema beridiçe yani ser disipline ediçin. Vietnam jî wusaya orada mesele kijan pergale kijan düzeni kijan sistemi da bir avan nine mesele ev ku sistemi kijani yani devleta xuda welata xuda kijan sistemi rind runişti be ava peşvatçe yani em sistema da hene cara em ser kağıza ser rupela da değilin yani. Ne mamasa her pergal cem nikarin texin pergala perverdehiya xwe lewra çanda me juan cudaye mesela deobav ne gori Vietnamê an jî li gorî welatê din zarokê xwe mezin dikin erê me kare hin pergal hin sistem jûra raje li tamamî em nikarin rajin ne wisa nikarin texin nav pergala perverdehiya xwe. Tabii. Yani orada Yani merev li gorî çanda xwe li gorî welata xwe pergalek ava bike ne baştir mamoste? baştır. Mesela orada em kijan devleti dikarin minak bidin Singapur. Singapur. Mesela Singapur sed 1980 da yani müfredata xwe diguherîne li gorî çand û şaristaniya xwe müfredata xwe çêdike teknolojiye da civata yani civata wî pêşvat çe em çi bêjim zanistiye da pêşvat çe gelek tişta da pêşvat çe Türkiye jî mesela îsal müfredata xwe sed sala Türkiye müfredata işte marif modela marif destpêkir îsal guherand yani em evî xeletî jî hewceyê ku rast bikin hine cara mesela mirovara xeber didin ku behsa müfredatê dikin dibêje ya müfredat her sal diguhere yani her sal naguhere em çatkin Vallahi mi jewlo zanim mamoste em bejin qey müfredat her sal niske 10 sal bu müfredat ticarî neguherî. Sanki weka yani li gorî civakê her sal tiştek diceribênin ka vê salca me wî sabkı kayı çawa. Yani Lev şaşiyeke ne wisa mamoste? Ava şaşiyek yani ava ura xelatî ji ku derêtê em sistema ezmûna zevdileyzin. Mesela çi bu SBS bu TEOK başa çi bu LGS ya ezmûna yani buna zaningehê zarotkevine ezmûnê da çi bu ÖSS bu ÖYS bu Anha YKS EYT YKS navî yani ava sistema jî sistemeke xelatînî ne li gorim çima yani îdî dünya zû diguhere dünya ku zû diguhere em jî li gorî wî ezmûna xwe çêdikin ezmûnê ku mesela sistema ezmûnê çêdikin lawra mesela pirsê em nawerokê pirsa ku binêrin mesela wexta ku zarok diketine sebesê wira da yani pirs ew pirsê ezmûnê gelekî ser agahiyê bû yani ser derece yekem bu yani agahi yani em çi bêjin mînakeke bidim ser bajarê Türkiye'yi kijan bajare yani Ankara ama zarokera idi tiştekî qazanç nake lawra çima mehica jî behsa teknoloji behsa internetê kir zarok çatke zarok ji xwe internetê dinêre ew hîm dibe ama idi ona persana guherine mesela naha ku tu LGS dinheri nawaroka LGS dinheri ve şerh bişuğlayına baştır bişuğlayına tabii dibêje çi dibêje hem tê dema xwe zamanê xwe saeta xwe hem ek bikî binêrî li gorî wî yani bi hêca min behs kiriye migo civatê dî ew nivîskara be digoya digo civatê dî civata dîsîplînê ne civata performansê ye yedî ezmûnê me jî bûne ezmûnê performansê lawra hem tê saeta xwe xilas nekî hem jî tê nava not pirsî da çiqa pirsî zêde bersiva rast bidî yani eva performansê idî yani em çatkin idî em mesela sistema me jî idî wisa dibe hîdî hîdî behsa çitkin hîdî eva çend sale dibêje mesela memûrê ku dewletê da dixebite dibêje wê bi sistema performansê bixebite mesela çend saet xebitî bî
te çend saat xebitî bet li gorî te ücreta xwe dît li gorî te perî xwe dî diravî hildî مامۆستا شتە بپرسم مەسەج عالیە مامۆسەج بەحس دکەش عالیە پەرفۆمانسە ده بله. ون چاوا زانۆکان هین دکن نها پرانی خوندەکارێ وە دبستانە سەرێتاییە نەوسا بله بله نها مدا اوتن عزمون تن ئەزمونتن اوا 2 سال هولê لێ مەکتەباتە بله. مەکتەبا وەژی خوندەکارن دبستانە سەرێتایی ناوین jî heye بله مامۆستا wana da jî Bove. vê gavê wekî mamosteyî zane tamîmek derket tamîma hejmara wî pêncî û sisê wî pêncî û sisê wiya da nivîsîne êdî ezmûn ya seretayî da rabû بله mamoste nikarin dî ezmûn pivajê dênire êdî bi test jî tune yani dema ku derbasî dibistana serêtayî dibistan serêtayî derbasî dibistana navîn dibin ezmûn tuneye berneha hebû naxir mesela em bêjin pola çara da matematikê û zanistê êdinî mealim salê demê da sê em bêjin ezmûna çê dikirin salê 6 hew yan jî 4 hew îdî ew ji holê rabû performans êdin nêre vî tamîma hanê ewa nû derket îsal derket wiya da jî tirmeyê da derket yexîn dibêje ew e em bêjin zarok salê du filma du pirtûka û du filma temaşe bikin û du her evê da heyamî da bixwînin di pirtûka dersa Tirkiyeyê da yexîn heye evê da ezmûna wan ew e ew ê derkeve îdî rapora wî binivîse puanê dersê îdî test rabû yan ew binivîse yan ew raporekî tiştekî performansa xwe nîşanî mamostayên xwe bide ewa îsal rabû dê û bav jî bizanibin anha LGS em dibêjin ew ezmûna LGS jî ser xwendinê ye ez êsa bawer dikim mamoste diharin zane yani kîjan zarok pirtûkan bixwîne wan pirsên LGS da tê dipirsin wana zêdetir LGS ezmûna ya lîsteyê ewa jî dîsa yani hatiye ser ew ê xwendinê em bêjin me û hevala me ew ê nihêrî wan pirsê zanistê û tirkîtî ve ezmûna LGS'ê da hejmara peyvên ya pirsa tirkî û ya zanistê da fen bilimleriyê da aynî hejmara wan wiya da jî wî pirsî bi çil peyvî pirsiye hejmara zanistî hercar kêm dibû newsa mamoste yani zarok bêtir Tirkî de serkeftirê newsa anha Tirkîtî hinek jî ez bêjim giringe yani gere zarok bixwînin kîjan zarok pirtûkan bixwîne wan pirsa bêtir fehm dikasan newsa mamoste yani hemû îdî pirs tev ser xwendinê heye matematikê jî wextê dipirse yani tu wiya fehm nekî tu çi qabizanibî jî nikarî wiya cewaba wî dî encama wî çêkî buna wî gere zarok bixwînin wezareta me jî wiya dît wî tamîma dawî da wiya nivîsîne me jî bi mamosteyên xwe ra wextê civata xwe kir me got îdî ew in zarê her sal pirtûka bixwînin mealimê îdî wan rabêjin di pirtûk ewa wan e ezmûna wan ew e em bêjin dersa Tirkîtiyê da dixwênin û paşê ji malimê paşê îdî mealimê xwe ra ew rapor wiya mealimê ew biryar bikin qirar bide yan ew rapora wî binivîsin yan ew tişta ji wir bipirse nizanim lê îdî wextê ew derbas bû test û ew pênc bersiv hene kîjan heye hinek jî navlo totoyê davît din zanîm böyle dinivîsîn îdî ew çû gere zarok binivîse ezmûn tev ewa wan şevaza wan guhertin ne wisa saat xweş mamoste kamê staneka din guhdar bikin paşê me dîsa dewam bikin
بشمدای کمره سینه مالا و بارکر بشمدای کمره سینه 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 در کجا در باز سینه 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 در کجا در باز عشق دای کمره در کجا در باز عشق دای طبعا مامۆستا تر دوام بکن تگوت یا مامۆستا ji bo ku zarok serkeftî bin her tim pirtûkan bixwînin êdî ezbûnan jî tune ye tu pirtûk tavsiye kirî lê hin zarok jî di dersên xwe de ne serkeftî ne ber ku mekteb bebe hûn ji bo zarokên ne serkeftî ji bo ku dersê wan ne baş be hûn di mekteban de programeke taybet amade dikin mamoste ji bo ku dersê wan zarokên ku dersê wan ne baş e dibistana me da piranî li ser wan disektin hûn çi dikin di mektebê de ege zar hene fêrbûna wan hînbûna wan kêm in raporê wan jî hene hinek nexweşxana girtibin hinek ciyedinê girtibin ew tê destê me em dibînin gelek caran dibistana me da em qursa wan ra vedikin piştî dersê belê em heta saet du nîva werin ji du nîva heta çar nîva yan mamosteyên wan yan jî em dibêjin kî dixwaze van zara ra qursa bide her sal em qursê didin hine zar nikarin derbasî xwendinê dibin ewana jî hene kêmasiya wan xwendinê yani derbasî pola duyemîn dibin belê kêmasiya wî hebe em qursa vê dikin rûbirû tenê meelmek wa yani em mîna polekî em dê hewa naxin polekî rûbirû yek meelim yek zarok em sa dixebitin dibistana me de gelek dibistan jî sa dikin me di weka dersa taybet ne belê taybet gelek jî serkeftî dibin zar hîm dibin çend zar medît xwendinê derbasî xwendinê nebûn bi saya ewa mamosteyan derbas bûn xêncî wî jî çalakiyê din jî em tenê ne akademîk çalakiyê din jî dibistanê da çê dikin em boî sporê em bêjin wanê dinê niha dîsa em tên ser ew ê dê û bav wextê dixewtin zar mekteba me da dibistana me da saet du nîva da derdikevin heya karê dê û bava xelas dibe saet dibe 5 ne wisa wira çiqa hebe jî 2 saet nîv valatî heye yani ne dê û bav dikare were zaroka hilde ege dîsa em berê dê û bav qalok pîrok cem hebûn yek nebe yek diçû zara dihanî aniha tenê dê û bav malên piçûk evên piçûkin em malbatên piçûkin êdî mîna berênî ne gere tu wana bibînî yani em bêjin müdür alîkarê müdür meytew gere vî tiştî bûyînin alîkarî piştgiriyê bidin ewa dê û bavan em dikin meelim qursa vê dikin heya dê û bavê wan karê tên ew serzara disenin yan
ev wan çê dikin dersê wanê em bêjin ödev müdev dabin mealmê wan mamosteyên wan wana çê dikin yan jî mijarekî nû wana ra hîmî wan dikin fêrî wan dikin lê ew hene bername Mamosta dibistan tenê wek sankî wekê ciyê dersan tê dîtin. Ne wilo newsa yani gene em stan nebînin hêca em gelek cara qala guhertinê dikin her tişt guheriye wezareta me jî viya dît yani anha dîsa wî tamîmê da nivîsîne gotine dibistana da ciyê sporê û lîstikê em bêjin yani ciyê lîstikê gere hebe zar her mamostekî ez bawer dikim gelek cara min qursa vê dikir ez lîstika hîn bûbûm pirtûkê wana jî min gelek cara dixwin her mamosteyek gere lîstika bizanibe îdî mîna berênî yette bikevî polê bêjî işte mijara me evaya rûnên hûn rin zanin hebabam sinfê de heye wextê dikeve sinfê dibêje kaxizê xwe derxin ezmûn ez ê ezmûnekî çêkim falan ezmûnê bikim îdê ewa çû ew dewra berê anha gere zar kêfxweş bin zar gere wira hez bikin ew pol û sinif û em bêjin meytew baxçê meytewê ne tenê boy akademiye ewa jîngehekî wira dijîne yani 6 saat bêjî hene cara dibêjin ya 16-17 saat cem dê û bavê xwe ya 6 saat cem ya bira dê û bav lê binêrin na gere herkes cî û warê xwe da wiya performansa xwe rind zêde bike rind lê binêre ez 3 saata zara rind binêrim piştî wî dê û bavê wî 16 saata çi dike em dîsa dibêjin hûn jî tiştê rind bikin lê neke ew soruna menîne gere em wî 6 saatî bi tijî bidin zara tijî bi lîstika ne tenê akademîk bi çalakiyan bi dersan derbas ana wezareta me boy wiya pirtûkekî jî derxistiye boy mamosteyan navê nahana bîra min lê dîsa wî tavîmê da nivîsîne dikarin ser internetê rûpela ew da wezaretê da xwe ra hildin gere her mamoste lîstika bizanibe û zaroka ra bilîze ev jî aneka dibin fredatê belê nû fredatê de heye yani şu mamoste bi zarokan alaqedar nebin bi wan re nelîzin zarok piştî demekê naxwazin herin dibistanê newsa mamoste mesela işte pirsim zarokên biçûk piranî ji mektebê hez dikin piştî demekê hînî mektebê dibin diçin lê piranî ji zarokên dibistana navîn mesela di malê de pir kêfxweşin mamoste lewra telefon distê wan de ye televizyon vekiriye tablet distê wan de ye lê wextê diçin mektebê ya mamosteyê xwe nakin bêar dibin hês dibin naxwazin di dersê de bimênin mesela dersê de pir xeber din yani ew ders sabotê dikin sedema wê çi ye mamoste yani ne ji bo her zarokan dibêjim lê hin zarok wisa mixabin wilo ne yani mesela ez ciyekî were tasvîr bikim ez wê mesela wê ciyî tasvîr bikim zarokê re ew zarok jî wê ciyî hez nake em bêjim mesela ez te her me ciyekî da derdorê baxçî wî bi têle hatiye girtinê deriyî wî weke girtîgehê deriyî wî hesine bilind e bîna avayî jî bixa bilind e her cî bêton e ebêjim zarokê te hestikî ciyekî wisa be wê bêje na ez hez nakim yani gelek zar hez nakim lê me tasvîra dibistana em dê bav malbat yani wisa zarokê ra dibêje yani dibêje wira da dîsîplîn heye wira da tu derî bigirî mamosteyê hêrsa xwe te bibîne derî saeta sete de hate girtin îdî tu nikarî dekevî yani tiştek de bu here be mamosteyê xwe bêje ku tiştekî ku te mesela sûçe kiribe tiştek kiribe mamosteyê hêrsa xwe te bibîne ku em wisa bêjin tabii zarok jî hez nake wî ciyê hez nake wî avayî wî mekan wî jîngehê hez nake lê yani dibistan îdî wisanînin jîngehin yani ciyê em bêjin Tirkî dibêjin yaşam alanı yani jîngehê îdî bi çi bi dewsa qadê sporê bi dewsa dersê sinifê xwe îdî tu mesela dikevî pola da dikevî hundirê pola da di dîna xwedê da duwarê wî renk xweşin yani bixa dibistana min jî mesela wisa ne mesela duwarekî wî rengekî işte hêşin diyarekî rengekî sor yani weka berînîne berê dibistan
به بینا خو به آوای خو همو وکا گرتیگه بو يعني Duvargış gavur bu. گاور Gavur بو bu. yani تتكتر Srevan هندور دا sizler تحست bu. کر دکه yani her tişt Böyle. musabı Ekonomik nínus. ergonomik ne bu yani hezarok jî heznet kir idi çaya idi dibistanê nû husanînin mesela hene dibistan hene mimari derhaqî mimariye da derhaqî yani hene peşpir çekirine mesela vura xelatildaya mesela dibistanê yani Türkiye'de ji zefene dibistanê wisa mesela derhaqî mimariye da dibistan çekiriye xelatildaya mesela yek ji min çû mesela li viran semtekî Enqerê bû batı kentê bû çû ez merak dikim me çim bixadîna xudmê da yani zarok çima hez nake zarok wê bînayê hez nakir yani ew tasvîra wî ew mimariya wî Ve gerek pır bilin ne bana sema mosta. yani bilind nebe lê çabiye mesela wexta ku wira da dibistanekî avat dike wira nüfusê wira hesab dike an wira ku wezareta perwerdehiyê ku wexta çê dike nüfusê wira hesab dike dibêje mesela ez wira du qat çêkim wê çenem zarok astirin 10 sal şunda gelo ev terê bike. teribke neke yani çatke 5 qat çêdike bona perwerdehiyê bona dibistanê 5 qat li gorê min zêde ye çima zêde ye merdivenî heye derencî wî hene ew derencena yani tengin zarok hene zarok mesela gelek em xebera da dixûnin dibêje mesela wexta dibistan xilas dibe ders xilas dibe zarok deketine merdivena derence da qeza kiriye ketiye ekwiye Pır zarok demek ki zillet kız jinişka ve Draven yani çima mesela zarok ceki olsa drave Draven. Mesela çima Navi drave revanda vakta Draven yani. Beli. vakta ku te dibistanın çima narave vakta ku derte çima drave yani em mesela ve em sevam mijaraji gek fikrin havce ku em bifikrin sevam mesela Laura ku zarok ku hatta dibistanı da ku derhaqi tiştekî da derhaqi mijarekî da agahiye kilda wê agahiyê zev kilda hazil da wî çaxî hest ke wê dibistanê Nareve. Vakti zilli xe. de müfredat jî diguhere mamosta yani bunda betir zarin mesela teneffüs hin 10 dakikaya mamosta 15 dakika kirin 15 dakika ne berinaha kurttur bu 5 dakika bu 5 dakika bu. zarok şkahtaj pole dert get Yani şu üzeri daha tecrübe kılancı bu zaten 5 kat be qata 5 kare bey qata da yek. ke hatta kata keminden sa Zil disalê dixe. java çadı be eva em dibêjin fobiya dibistanê Beli. yani eva çid be dibe fobi da İşte dubet ver travma. travma yani çat ke zarok hezna ke var zarok vaqta ku dibêje mesela tiştekî wajiye mesela doktor bijîşk bir karî merintir zanin zarok ku dema saeta dibistanê tê dibêje ateşê me ez nexweşim dê bavî mesela dinêre bi rastî jî ekoyî he ateş wê he yani eva nexweşiyek yani hoppa naxoş dikin yani wexta ku dibêje tamam dê bavî dibêje neçe îro neçe dibistan da ateşan dat ke kim dibe rast ama yani nexweşiye bi psikolojiye ve yani dibêje zikê min değişe zikeş medamın değişe dibêje zikê min değişe zikeş zafere wexta mesela gelek zarok erî mesela polaya kem da mesela fobiya dibistanê heye lê pola pênca da jî heye Beli. çima zarok wexta ku tê dibistana xwe diguherîne yani eva fobi ser çê dibe ser guhertinê çê dibe mesela ne zannedi çi peşavê de heye nizane wexta ku welatê xwe biguherîne herekî welatekî dinê da wira da mesela here perwerdehiyê fobiya dibistanê çê dibe şehrê xwe bajarê xwe diguherîne fobiya dibistanê çê dibe mamosteyê xwe diguhere fobiya wî dîsa çê dibe pola wî diguhere dîsa fobiya dibistanê çê dibe çima wira merak dike me tirsiyek de heye dibêje ew tirsa çi ye dibêje gelo ez ê çi bibînim wira Beşiye hon avine. pîşiya xwe nabîne em jî mesela merifê mirovê îro ku 20 salî be 30 salî be jî îro ku tiştek hebe mesela pîşiyayê nebellî be ew jî ditirse yani tiştekî normal e zarok ku bitirse aja eva fobiya
hinekî jî çi ye fobiya mesela pisporê vê karî çi dibêjin dibêje dayîkê ku dixebitin yani xebatkarin zarokê wana da fobiya dibistanê zêde ye. Çima fobiya zêde lawra ev têkiliya fobiya dibistanê hinek jî têkiliya dê bav zarokê ye. Ku dayîka wî xebatkar be çatke wê zarokê du mehî be sê mehî be datine ber pîrka wî bapîra wî kêbe cînara wî diçe xebatê de dixebite. Ew mecbûr ew zaroka çat be du mehê sê mehê Dikeve dilê zarokan. Dikeve dilê wî da. Gave dikeve. ew dikeve dilê wî da loma dibêjin mesela pispor dibêjin derheqê vê meselê de jî vê mijarê de jî gelek maqalê zanistî hene. Mesela tu wan maqala ku em dixwînin em dibînin ku dayîkê xebatkar zarokê wana da fobiya dibistanê zêde. Lawra ew zarok ditirse dibêje diya min gelo mi danî vira da çû wê çi were serê min da. Piçûktê de jûsa ew zaroka yek salî biye du salî biye sê salî biye daniye. Mesela zarokê ku yê mamoste zarokê mamosteyê yê ku aynî dibistanê da dibîne mesela zaroka ew jî mesela ya mamoste jî pîşiya bername me hinek xeber da sevê meselê got Em cem hevin keçka min heye keçka min jî aynî dibistana min dane. Mesela fobiya dibistanê tune. Lawra çima zane ku dê bav daniya wira da wê were yani bavê min vira ye. Diya min jî mesela mamoste Bêtir zanin mektep çi yasa mamoste ji bo ku karê wê jî li ser mektebê û mamoste ne ye? Tabii. Bêtir jî zanin ne? Zane yani fobiya hinekî jî êdî mecbûr êdî insan mirov hemû mecbûrin ji bo derbariya xwe aboriya xwe mecbûr dixebite. Em bê çakin em ê wan dibistana jî mamoste jî hicab ez kir em ê wan dibistana tixine jîngeh da yani. Çabe mesela Wezareta Perwerdehiyê derheqê vê mijarê de got her baxçê her dibistanê da wê cî lêstikê hebe. Cî sporê hebe. Baxçê dibistana min tu diçî mesela lêstikê ku me jî dêstin digotin seksek çi be yani çend ew hene lêstik hene. Mektebanda amade be. Amade be. Yani şaradarî derheqê vê mijarê da mere alîkar dibin. Em dibêjine mesela şaradariya pederê bin kîjan navçe bin em dibêjine ona da ona jî derheqê van mesela da van mijara da dibistana ra alîkar dibin. Ansa te got ya zarokam de ew tirstine ye. Lewra hûn Qet tirstine. Tine ne? Hinekî Çend salî ye? 5 salî. 5 salî ye. Pîreka te jî mamoste, te jî mamoste. Mesela di malê de hûn çawa ne mamoste hûn her di jî mamoste ne ye? Di malê de Malya min jî xanma min jî mamoste. Di malê de jî hûn weke mamoste ne yani ser perwerdeya zarokê xwe. Na yani em gotina xwe hezar zarokî derbas dikin lê em gotina xwe zaroka xwe derbas nakin. Yani ku dibêjî em pirtûka mesela wîra distînin 5 salî diçe yani dibistana sereta. Pêş dibistan. Erî pêş dibistanê diçe pêş dibistanê da Anaokulê da. Yani em pirtûkekî wîra distînin em dînin malê em dibêjin de were em tev bixwine dibêje niha îşê me niha karê me Najib. yani em Zmanaya jî pir dirêje. Keçik piranî keçik yani em jî ku keçik be bav keçike zev hest dike dibêje de gotineke pêşiye heye dibêje bavê bê keçik çiyayê bê ave dibêjin gotineke wisa heye em jî zev keçikê xwe hest dikin. Lewra bihêlî inşallah ji hemû ekudê bavin. Her tim sabin. Yani em jî gotinê xwe erî tabii disîplîneke me heye em hist dikin ew jî ku hinekî be mesela mehê xandin nivîsandin nîşan nekirî em bixwan nîşan nakin. Lewra bira Tavsiye jî nakin ne? Yani zev jî se zarokê meriv bi sene gurara dibêjin mesela pedagojiyê de dibêje helikopterê bibêjin. Yani dê bavekî Yani zarok ne projeye ne? Sama mamoste em ser wê de tiştek bikin em bera bera bixwînî bera. Zaroka min mesela keçika min dibêje ez bibe kuafir de dibêje zev ez dibêjin bibe kuafir de. Çi bixwazî? Yani em çatin dê malbat dê bav herkes dibêje yani projek ser zarokê heye. Lewra çima dê bav evî proje xwe wexta ku piçûk biye wexta xandekar biye dilî damaye çatke dibêje tê bibî doktor tê bibî mamoste tê bibî endezyar.
Yani Ewa dibe projeya Hayalê dew xwe bava. dixwazin li ser zarokan ava bikin ne zarokan. gotina min serî ji min orada mînakek de ya ewa Xalîd Hüseyin pirtûka xwe uçurtma avcısî da nêçîra Bafirokê da dibêje zarok pirtûka wêne nîne yani boyama kitabı em bêjin pirtûka biyahkirîn ne di kêjan rengî heskî ew ê pirtûkê biyahkî yani ku em zarokê wêne yani pirtûka wêne bibînin em kêjan rengî heskin em ê wê rengê wê pirtûkê bikin biyahkin lawra zarok wisanî ne zarok bira Zarok kîjan çi hez dike? kesayeta zarokê heye Ser çi heye? karaktera wî heye yani zarok îro em mesela karakter kesayet zikê diya wî da çêdibe yani hê ku nehatbe dünyayê da çêkiriye Ji sedê heftê ji xwe zikmakî de çêdibe ji sedê sê jî derdor têsîr dike. Tabii. Dêw bav malbat mektep têsîr dike ne wisa mamoste rast tabii e? yani heftê xwe da çi bê heftê xwe da jî wisa dibêjin Ew ya gotin rast e ne? rast e çima rast e îro mesela em pisporê vê karî jî mesela em derheqî wan maqale da dixwînin dibêje mesela genetik yani eslî wê zarokê sedî heştê wê tesîr dike sedî bîst sedî panzdeh jî bê ancak derdorê wî derhola wî wê tesîr dike Rast e. yani rast e. her tiş ser esasê xwe ye yani ji bo Mamoste ji te jî bipirsim saat xweş. Sağ ol. Qîza te jî 13 salî ne wisa Belê mamoste? diçe pola heşta. Pola heşta xwe İstan- dê ji we re bihêle. Sala ezmûnê ye. Sala ezbûnê ye. Ez jê razî me. Xwedê zar herkesî bêle. Ham. De keçik yekî Pîreka te jî mamoste? Belê, belê, ew jî mamoste. Ew jî mamoste. jî mamoste. De em malê mamostetiyê nakin. Me jî keşka min wextê em piçûk û me karê mamosteyê me got ew karê mamosteyê hînbûna, fêrbûna alfabeyê em bêjin xwendinê em tucar qarşî wî nebûn. Me negot bira pêşê eger biçûya meytevê me hîm kira me got belkî Az bir. aciz be Lê mamoste hişmendiya wa zêde ye li gorî dêw bavê din yani li gorî min ji vala ku hûn her du jî mamoste ne ye. Mesela şaçiyên ku dêw bavê din dikin ha hûn net kirin ne wisa? Belê. Gelek cara Hûn jî dikin. gelek cara em Em jî xazin dêbav. nekin lê em jî de insanın gelek em jî şaşiya xeletiya dikin lê dîsa jî Gelekî normal e. em zanin em yani kirina xeletiye û yanlış tiştê nerin jî em zanin fehm dikin ciyê xwe da fehm dikin ew fehmbûn jî tiştekî baş e hestekî rind e yani gerê meriv bizane belkî tiştê rast dike yan dike zar hestên wan hene heskiriyê wan hene her tiştê wan cuda ye bûna wî tev di zarê min hene herek hewdû cuda ne her tiştê wan cuda ye ne tenê cinsiyeta wan ew wan her tiştê wan cuda ye keçik sakîn ew e lawek hinekî ew e zaf mîna Lavuk nî her tim xerabtirin ne Belê, wisa mamoste. yani xwedê emrek dirêj bide wan Lê êdî keçik jî xerab e yani. keçik Ne wisa sakîn keçik jî e. êdî xerab e. sakinek baş Zimanayan dirêj e piçûk piranî jî piçûk. İdî yani her tişt di guhere dêw bavît û şewaza dêw bavtiyê jî em ne tenê mamostetiyê ew jî gerek biguhere yani gerek em pêşiya xwe bibînin anha me qala ew ê nekir mesela em herkes her dêw bav dibêje zarê min bira bûye em bêjin doktor mühendis tamam bira bûye Xwezê Lê bibin wan karê mamoste dinê- hez nekin. Belê belê lê wan karê dinê dîsa wezareta me viya jî dît anha ew dibistanên navîn çêkirin yaxîn ne wisa zanat okulları zanat spor bona zar yani wî tamîmê da nivîsiye gere her karekî her evekî zara hebe meslekekî zara hebe çi dike bira bike anha ez mamoste me yani ez vî işî bihêlim tu tiştekî ji destê min nayê eva tiştekî ne baş e Lê di welatê me Dünya- de jî dibêjin bera bazneka zêr di distê wê de Belê. paşê bera çip gerem girerim ki. pêşê her tiştî ew bazina zêr bixin min lê zarê xwe piştî wî çi dibe bira bûye bi dilê xwe çi dibe bira bûye lê ew bazina zêr mühim e Hîme nefsa Belê. mamoste. Mamoste me hêdiyê di bername xwe biqedêrin ê tî jî pirtikê xwe niha
aniti stüdyo menen. Kari pişki bahsavacı biki mamosta. Ama hediye de ben ama xo bigrin Laura. Berikum davi bikin. Kari nişanjı bidi. Xebatê min du xebatê min hene. Yek ji bo xandina destana Memuzîn rêbereke. Ev jî li ser felsefa Farabi bi Tirkî min nivîsiye wira bilgi ve mutluluk. Kari nişanı kamera bidi mamosta. Nîşanê kamerê jî dikarim. Ev ye. Yek jî li eva Portugalye. Yani xebatê xwe ez berdewam dikim. Yani najî ez mesela ser felsefa perwerdehiyê eğitim felsefesi dibêjim dixebitim. Yani xebatê xwe ez çiqa se tiştek bixebitim me his dikim dixme pirtûk te bira bi pirtûk çap be. Lewra Bo xwendekarê xwe jî hûn dibin weke mînak nasa mamosta. Tabii dibe mînak da yani bona ku tiştekî xebatekî bikî bu encamayî da tu tiştekî bide destê xwe da ew kêfa te bu tiştê tê. Ji bo ez yani kêfam tê pirtûka ez bikim bixûnim hem ji pirtûkê ki binivîsim yani bona karê min mühim e yani giring. Saat hoş mamosta gelek spas dikim. Mamosta müdüre dibistane Yunus Uygar. Ama ben ama xo biqedîrim mamosta gotna katê bi dawî hebî tikarî dibêjî. Spas dikim bê qeza bê bela serdeman û dest pê bike. İnşallah. Wara jî spas dikim silavê xwe hemû nas dost thara jî dişînim. Saat hoş mamosta. Alîkarê müdür û mamosta Doktor Sayın Fikret Bulut. Belê. Gelek spas dikim mamosta tijî gotna katê bi dawî hebî tikarî bêjî. gelek spas dikim ez gelek cara araba xwe da wesayeta xwe da radyoya Kurdî godarî dikim. Saat hoş. Wira dibêje dengê bêdeng e. Ere denge ve denga. Belê. TRT Kurdî ê ku vî ew îrada em anha wî fersendê daye me ez pêşî spasiya xwe dişînim wan ra. Eva mala me ye. Hûn dengê bêdengan e. Mala we ava be. Gelek spas dikim. Silavê xwe jî ez wê royê bi diya xwe ra mijûl bim diya min got silavê xwe min ra bişîne. Em jî gelek slavê xwe jê re dişînin. Emekî wî zafe pir ser min, dê û bavê min, birayê min, ê nas û dostê min, malbata min, jinzarê min, silavê xwe gişkara dişînim, wera jî gelek spas dikim. Em vira xwe pir kêfxweş his dikin, yani kêfa me tê cî. Dîsa bi gotina serî dengê bêdeng e û mala me ye. Gelek Mala spas we ava be. mamosta. Gelek spas dikim ji bo agahiyên ve ji bo mamosta êmevantiya te gelek spas saat hoş. Stranbeş Pervin Saral malata ava gelek spas dikim. Müzikşen İrfan Yılmaz, müzikşen Berkin Güller mala ava gelek spas dikim. Bele temaşevanên hêja me îro jî bername xwe bi dawî kir. Sibê dîsa di heman satî de me bi mêvanên hêja me pêşberî we bin dem baş. شیر سری لی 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 چو سرای وای وای باجر لي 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 ريدك شينا واي واي ريا باجر لي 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 تادك شينا واي واي چون داري وز لي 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 عودك شينا واي واي چون داري